داخویانین که حتی حال سر به مسئله هاتنه داین اف بون کود راپورا هفکارین من ده جیدی گرد تماشاوان نیجا هم بردف که وزارت هندر یا ترکیه هم جی پارێزگارê bajarê Stenbolê daxuyanî dane dibêjin naveroka wê şanoyê di naveroka wê de di tekstê de propaganda PKK hatiye kirin ji ber vê yekê ew hatiye qedexekirin mesele ne mesela zimanê Kurdî ye lê ew şano ew lîstik beriyan hat gelek zimanên din li seranserî dunyayê hatiye pêşkêş kirin eger bi zimanên din nehatibe qedexekirin bi zimanên din dema hatiye pêşkêşkirin propaganda PKK têde nebe çima di zimanê Kurdî de ev yek bi PKK ve tê girêdan ez ê ji birêz Ömer Şahîn ku bi xwe jî şano gere niha ji bajarê Stenbolê li gel me ye bipirsim dem baş birêz. Dem baş merhaba jora. Merhaba. Ev bele ez ê destpêkê vê yekê bibêjim mesela ev lîstika kujaliyê Dario Fo ve hatiye nivîsandin weke naverok li Tirkiye qedexe bûye beriyan ha yan ji ber ku bûye Kurdî hate qedexekirin? Nexêr heyanaha gelek caran li Stenbolê û gelek ciyên dewerin Tirkiye ev lîstik hatiye lîstin ji xwe wek klasîkekî Dario Fo ye şanoya dewletê ya Tirkiye de jî hatiye lîstin me jî wek kom tu guhertinekî di naverokê de nekiriye me tenê yek û yek wergerandiye Kurdî û bi zimanê Kurdî bi temaşewanên xwe re parve dikin ev yek wiha. Belê Wezareta Navxweya Tirkiye dibêje propaganda PKK têde heye min hinekî berê xwe da tekstê min xwend yanî di tekstê de behsa dirûtiya desthilatê tê kirin piştgiriya desthilatê bo sermayedaran pêwendiyên hikûmdar û sermayedaran mirov dikare bibêje babete li Tirkiye jî niha bi rastî ev rexne qedexe ne yên ku van rexneyan jî dikin bi piştgiriya terorê têne tawanbar kirin qedexekirina şanoya we jî dikeve vê çarçoveyê de? Nexêr ez nebawerim ku di vê hişmendiyê de bim ku ev lîstik qala rexneya sermayedaran dike ji ber ku di axaftinê wan de jî tê dîtin hem Waliyê Stenbolê Birêz Alî Yerlikaya hem jî Alîgirê wezîr daxuyanî xwe de destnîşan kirine dibên ev naverok yek û yek propagandaya PKK dike dibêjin lê yani bi rastî jî ev yani mijarekî komediye ji ber ku di nav naveroka lîstikê de ne qala Tirkiye tê kirin ne qala Kurda tê kirin ne jî di derheqê em bêjin rêxistinan da an jî rêxistinên cûr be cûr da agahî tê den ev bûje mijar li İtalyayê derbas dibe Dario Fo vê lîstikê nivîsiye û li ser têkiliya sermayedar û têkiliya desthilatdara li ser sendîqayên ku em bêjin di navbera van de karên dirûtiyê dikin yani rexnê xwe ji hemî kesan re kiriye yani ne tenê em bêjin desthilatdaran re rexne kiriye an jî sermayedaran re an jî karkeran re bigiştî kesên ku Dario Fo dizanin ji xwe mirovekî muhalîf e li ser pergala kapîtalîzmê rexneyê xwe bi awayekî komedî aniye zimên ji xwe tarz û şêwaza Dario Fo ev e yani komedî pêktîne ez nebawerim haya van rayedarên devletên ku ji naverokê hebin ji ber ku haya wan ku hebî ji xwe ez nebawer bûm tiştekî wiha pêk bihata. Waliyê Stenbolê dibêje mesele êdî pêvajoya dadwerî dest pê kiriye pêvajoya hiqûqî ev tê wê watê ku li hemberî we dozek hatiye tomar kirin yan hîna lêkolînan dikin ka dikarin dozekê tomar bikin yan na hayê we ji wê heye? Yani ez bawerim ji axaftinên yani jî li ser tweeta Birêz Alî Yerlikaya û Saduqiye ku lêpirsînekî hatiye dest pê kirin em jî bi parêzanên xwe re bi têkiliyê de ne di vî warî de em ê jî mafê xwe yê hiqûqî heya dawî biparêzin em ê jî doz vekin ji ber ku ev neheqiyekî ne tenê li me hatiye kirin ev neheqî li hemû gelê Kurda hatiye kirin em ê jî heya dawî pey vê mesela xwe bi awayekî hiqûqî mafê xwe biparêzin ji xwe berê jî demên notî da jî par jî beriya wê jî lîstikên me bi vê awayê hatibûn qedexekirin me wa dema jî
حقی خوی حقوقی ما پاراست بو اف وید سبر دوام بک امی ما فی خوی حقوقی حیات داویه دو پارێزم و از باورم که می سبک همین جیان پشتگیری چاوابوش بوی و دوی دمی دبرز خلکی پشتگیری آوکر شانوگرین ترک پشتگیری آوکرین دوی روشا زحمت ده براستی جی دوی هلی دا ام گلک ممنونن هم لیستگوان آنجی شانوگرین ترک این کو لترکیه شانویا تایبت دکن هم جی کسین ترکیه کسین کو ام بجن سازی و دزگهین دموکراتیک گلین ترکیه هم لسر مدیا جواکی هم لسر حساب ما هم تلفونان هم بخاتن چوینا خلا پشتگیریه کی پر خورتان جوخا اکو هزد دمه ev piştgiriya gelê me û gelê Tirkiye bi rastî jî di nav vê pêvajoyê de piştgiriyekî pir xurt hat dayîn em jî ji vê piştgiriyê pir memnûnin em ê jî ji xwe di heqê vê de daxuyaniyekî giştî bidine çapmenî em ê fikrê xwe wek teatra jiyanan û endamên teatra jiyanan û em ê bi hemû gelê xwe re û kesên ku piştgirî dane me re em ê fikrê xwe biparêzin em ê parve bikin wan. بله te behsa pêvajoyeke حقوقی کر وکر ری و ریباز مثلا هونه چی بکن چل برویه جبون بکاربن بردوامیه بدنا کاری خو هونه بچن دوزکل دجی وی وکن اگر هون وکن چه انجام ویجه در کبن یعنی قد خکرنا تشتکیش بر زمان کردی لترکیه بقاسی کوز دزانم نسوجه و تو انجام جه در کبگلو Emê hemû mafê xwe biparêzin di nav pergala Tirkiyeyê de çiqas rê û rêbazên hiqûqî hebin em ê van rê û rêbaza hemî bikar bînin her wek we got ev rê û rêbaz kengî xitimîn em dikarin mesela bi dewletên dinê re mesela bijin dadgeha Ewropayê em vê meselê agahdar bikin ji ber vê ez wiha dikarim bêjim demên notî de ez şaş nebim not û hefta de dîsa lîstikek me hatibû qedexe kirin û ev heya dadgeha Ewropayê çûbû li wê derê jî ji xwe bi tazmînat vegeriya bû koma me ez bawarim ev pêvajo jî wiha bidome lê hêviya me ew e ku em di nava hiqûqa Tirkiyeyê de vê meselê çareser bikin ji ber ku ev ji bo hiqûqa Tirkiyeyê jî bi rastî jî azmûnek e yani hiqûqa Tirkiyeyê nêzîkahiya xwe ya vê meselê çawa diyar bike ev ji bo raya giştî jî ji bo hemû gelê Kurdan jî wê bibe wek nîşaneyek ji ber vê yekê em vê pir girîng dibînin hêviya me ew e ku ev di nava hiqûqa Tirkiyeyê de were çareserkirin û mafê me yê ku hatiye bindestkirin bi awayekî vegere. gelekî spas birêz Ömer Şahîn şanoger ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû zor spas.